Ji xwe re bifikirin temaşevanên hêja ne kûçikek, ne du, ne sê lê 13 kesek haşî we 13 kûçik bi hev re êriş bike, êrişî te bike meselen. Wê tu çi bikî? Ne dikarî birevî, ne dikarî şerê wan 13 segan bikî. Çima ji ber ku ne gêncî ku şerê wan segan bikî, temenê te 76 sal bin. Yanî wê tu şerê kîjan segî bikî û kîjan segî nekî. 76 salan temenek be yanî. 13 seg êrişî wî bikin. Ev halê kê ye? Halê Şiblî Remezan e. Kurdekî ji Hesekê li kampa Kewrgoskê li vê derê li Hewlêrê dimîne. Şiblî Remezan serê sibê zû dema ku derdikeve derve ji xwe re hinekî bimeşê, sporê bike lê kûçikan êrişî wî kirin. Ew bi giranî birîndar kirin. Şiblî dibêje wî yek ji wan 13 segên ku êriş dikirin nas dikir. Berê zanîbû çi seg e. Niha ew li Hewlêrê ye. Rojê du caran diçe nexweşxaneyê tê dermankirin. Kesek nizane ew segana ew 13 seg dema ku bi hev re êriş dikin ew berpirsên kampê meselen çawa kontrol nakin, çawa yanî wan segan hemû serbest dihêlin ku bi hev re êrişî kesekî weke Şiblî bikin.